Radyoya Dengê Germ, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 18 Sibatê 2024 yekşem li Brukselê saet 14 li Amedê 16 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadî rêber a bûye. Li Zapê Sû heft dagirker hatin kuştin, gelek çek û cebilxane ketin destê gerîlayan. Belê gerîlayên HPG wê casirê li Zapê operasyona şoreşgerî ya Şehîd Doğa Viyan li dar xistin. Navenda Ragihandina HPG'ê derbarê operasyonê de daxuyaniyek da û wiha got, Gerîlayan hevdê Sibatê saet 12:50 de li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl operasyona şoreşgerî ya Şehîd Doğa Viyan li dar xistin. Çalakî li qada berxwedanê Agirê Cûdî li dijî dagirkerên li qadekê bingehîn barengehê xwe çêkiribûn pêk hat. Gerîla bi taktîka êrîşê çûne ser dijmin. Ji gelek baskan ve çalakî li dar xistin, çeper têk birin û bi dest xistin. Hêza operasyonê yên profesyonel ên bi rihê fedayî çûne ser dijmin, bi lez qada baregehê ji dijmin sitandin, çûn ser cenazeyan, dest danîn ser çekên wan. Bomba avêj û roketên B 5 B7 yên dijmin ji ser wan rakirin û li dijîn wan bikaranîn çekên ji ser dijmin rakirin, amûrên wan, Tevî kon, konteyner û qada baregehê bi temamî şewitandin. Gerîla çûn ser cenazeyên dagirkeran tespît kirin ku bi giştî 37 dagirker hatine cezakirin. Her wiha tespît kirin ku ji dagirkerên hatine cezakirin serpêl û fermandarên asta jêr in. Dest danîn ser hin malzemeyên fermandarên dagirker. Di operasyona şoreşgirî ya Doha Viyan de 15 çeper, heft konteyner, cebilxane, qadeke muhabere, qadeke çavdêriyê, du çekên açar, çekek bombaavêj, du sîstemên radar, pênc kamerên mobesse bi temamî hatin îmhakirin. Heşt çekên MPT 55 ên ferdî, heşt carcorên wê, pênc çekên otomatîk ên bikîsî, 300 fîşek û lûleyek ya wê, Çekek bombaavêj a yekane û sê çekên bombaavêj, yek tifinga sekvanî ye bi marka Bora, şarjor û malzemeyên wê, çekek a bombaavêj a B7, du çekên pompeyî, demanceyek, heşt kamereyên bi dûrbîn, çar dûrbînên şevê, dûrbînek a rojê, 11 dûrbînên çekê, du amûrên destnîşankirinê, cîhazek bêtêl a mezin û akuya wê, çar cîhazên bêtêl, du bombaavêj, sê ronahiyên îşaretkirinê, sê kemînên wênegiriyê, du panelên enerjiyê, du kamereyên mobesse, heft çavkaniya hêzê ango powerbank, teleskopek, bataryeyekê şarjê, kasekî leşkerî, du sensor, sê telefon û çanteyek ji ser dagirkerên hatin cezakirin ketin destê gerîlayan. HPG di heman demê de da zanîn ku di operasyona şoreşgirî de gerîlayek bi lehengî şer kir û şehîd bû. Li HPG'ê di berdewama daxuyaniyê xwe de jî da zanîn îdiayên di li operasyonê de heşt windahî dane nerast in û daxuyaniyê xwe wiha dewam kir. Belê Navenda Ragihand û Çapemenî HPG'ê derbarê bandora operasyona şoreşgerî ya Şehîd Doaviyan de jî nirxandinên girîng kir û wiha got, Di operasyona şoreşgerî ya Şehîd Dogan Viyan de, Derbekê giran li artêşa Tirk a dagirker ket, dijmin windahiyên gelekî giran da. Li girê ku weke baregeh bi kar danîn hemû hêza wan tevî fermandarên wan hatin cezakirin, malzemeyên wan ketin destê gerîlayan, malzemeyên leşkerî yên mayî jî tevî cihê lê hatin şewitandin û îmhakirin. Artêşa dagirker tevî windahiyên giran da, bi saetan daxuyaniyekê neda, Paşê diyar kir ku leşkerekî wan miriye, leşkerek jî birîndar bûye. Bi derewan destpêkê got şeşt paşê jî got heşt gerîla şehîd bûne. Gelên Tirkiye û raya giştî pêwîst e zanibin di vê operasyona şoreşgerî de 37 leşkerên ji bo siyaseta şer a rejîma AKP-MHP ya faşîst û ji bo berjewendiyê wê di şert û mercên zivistanê de bi ser çeperên gerîla ve hatine şandin hatine cezakirin. Berpirsyariyê vê. Vê jî rejîma faşîst akp MHP ye. Li Kurdistanê şerekî giran diqewime û çawa ku beriya niha bi belgeyan rastiya vî şerî bi raya giştî re hatibe parvekirin niha pê ve jî wê bêne parvekirin. Di operasyonê de tu windahiyên me nîne tenê hevrê şervan bi lehengî şer kir û şehîd bû wekî tê îdiakirin Heşt windahiyên me çênebûne. HPG'ê got operasyona şoreşgiriya Doxaviyan bersiva ji bo komploya navneteweyî ye û wiha domand, Operasyon di sala 26 an de bersiva li komploya navnetewî ya 15 Sibatê ye ku weke rojekê reş derbasî dîroka gelê me bû. Li dijî komploya navnetewî ku armanca xwe tunekirina Rêber Apo û Tevgera Azadiyê û qirkirina gelê Kurdistanê ye, gelê me Hevrên me li zindanan û gerîlayên me azadiyê bi berxwedana mezin 25 salan komplo bê encam hiştine. Operasyon nîşan dide ev berxwedan wê di kîjan astê de dewam bike. Gerîlayên Azadiyên Kurdistanê xwedî tecrûbe, biryardarî û hêza têrker e ku di sala 26 an a komployê de hemû wezîfe û berpirsyariyên xwe bîne cih. Belê guhdarên hêja Doğa Viyan a ku operasyona şoreşgirî li ser navê wê pêk hat, danzdê cotmehê li Rojavayê Zapê şehîd bû. Helbet bi bandor pêk hat operasyona li ser navê wê pêk hatî. Em niha berê xwe bidinê bêka Doğan Viyan kî ye. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG bi daxuyaniyekê şehadeta gerîla Doğa Viyan ragihand. HPG dibêje, Hevrêya me Doğa Viyan duwazdehê Cotmeha 2023 an li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê bi biryardarî berê sîleha xwe da dijmin, bi ser de çû û derbên giran lê xistin. Bûyêrekî bi dijmin re şer kir û şehîd bû. Hevrêya me weke jineke azad ji bo xaka mirovayê bi dagirkeran nede binpêkirin şerekî mezin kir. Di serî de malbata wê ya hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re Sersaxiyê dixwazin. Nasnameya şehîd wiha ye, Gulbahar Hizmalı bi nasnav Doğa Viyan li Batmanê ji dayik bûye. Gulbahar Hizmalı bi nasnav Doğa Viyan weke zarokeke ji navçeya Sêrtê Misircê li Batmanê ji dayik dibe. Navê min ku Doğa Viyan, navê min ê civakê Gulbahar Hizmalı Batmanê hatime dinê. Yanî aslê min xwe ji Kurtanan ye. Ji malbateke welatparêze û xwedî şehîd e. Li Batmanê deh salan li dibistanên pergalê dixwîne. Timî li heqîqetê digeriya, çanda pê mezin bûyî ya welatparêziyê berê wê da tevgera Apoyî. Yanî vir de min xwe biryara tevlîbûyînê da 2015. Yanî dawiya 2015 min biryara tevlîbûyînê da. Pêşî li Zagrosan li qada govendê gerîlatiyê dike. Dibe nefereke yekîniya çekên giran û heta sala 2019 an li qada şer dimîne. Min jiyan jî kir yanî rastî jî min çiqas ku her roja ku derbas dibû min nas dikir jiyana pkk tarzê jiyana serokatî min nas dikir yanî vir de çelîşkî daha zêde çêdibû. Wê salê berê xwe didê herêma Zapê. Di refên gerîla de şerê bi awayê fedayîtiyê datînê pêşiya xwe û li ser çalakiya fedayî dibe xwedî biryar. Li çiyayan weke xezaleke xurt tevdigere. Li Zapê bi awayekî bê dudilî bi terzê yekîniya pispor a xwe dispêrê tunelan û taktîkên demê radibe. Bi wan hestên di helbesta xwe de tevgeriya ji bo xaka pîroza Kurdistanê bi dagirkeran nedê binpêkirin şerekî mezin dike. Ev xwe îkna me yanî heya dawî jî îkna me. Tu qasî ku tu jiyana xwe de tu ser bikevî, qasî ku tu jiyana xwe de tekoşînek mezin bidê meşandin o zeman tê nav dijmin de jî wisa bibî yanî tu yanî tu her roja ku derbas dibe yanî ser gelê Kurd, ser gencên Kurd, ser jinên Kurd yanî tu vê ewkê dibînî yanî baskiyek, zilmek pir mezin heye. O zeman yanî tu bîrebîr tu şahîdî van tişta dibê o zeman tê mezin dijminê xwe bide yanî yanî nayê qebûlkirin. Yanî vê tiştê ez bi xwe bawer im yanî tu pêwîst e tiştên ku tu fêr bûyî, tiştên ku te ji serokatî girtî yanî tu Vê tiştê uygulame bike yanî dibêjim wextê wê jî hat tê yanî çunke her roja ku derbas dibe dereng dibe yanî daha derengtir dibe. Belê dem Partî danezana hilbijartinê eşkere kir ne ez, tu û ew em hemû em ser bikevin. Dem Partî li Enqerê li otelekî civîna çapemeniyê pêkanî û danezana hilbijartinê sûyekî Adara 2024 an eşkere kir. Li gel namzetên şaredariyan hevserokên dem Partî Tuncer Bakirhan û Tulay Hatîmoğulları gelek kes amade bûn. Cihê Civînê bi afîşên Rêber Apo hatin daliqandin, beşdaran wêneyê namzeta Enqerê Gulten Kişanak bilind kirin. Hevserok Tülay Hatîmoğulları danazana bi navê Demokrasiya Herêmî û Bajarên Azad xwend û wiha got, Em di konjonkturek dijwar de diçin hilbijartinên herêmî yên 2024 an. Şer, zor, birçîbûn, feqîrî, koçberî, tofanên xwezayî û gelek bûyerên nexweş çêdibin ku şaristaniya kapîtalîst dibin sedema wê. Ev Gefeke mezin e. Mirovahî û bajêr di bin van gefan de ne. Lê em ê vê cîhanê bi demokrasiyê gel biparêzin. Desthilata Tirkiyeyê bi rê ve dibe, di pirsa Kurd de şer û qirkirinê de israr dikin, xwe bi krîz, şer û kaosan xwedî dike. Peymana Stenbolê red dike, talan, kedxwariya karker û kedkaran kûr û dijwar dike. Penaberan ji hemû mafan bêpar dihêle. Siberoja ciwanan tarî dike. Rêveberiyên herêmî kirine cihê talan û rantê. Îradeya gelan xesp dike. Em ê di hilbijartinên herêmî yên 2024 an de hesab ji vê desthilata kujer, şerxwaz û talanker bipirsin. Hevseroka dem Partî Tulay Hatîmoğulları xalên hevşaredarî û demokrasiyê herêmî jî xêz kir û wiha got, Em xwe li hemberî hemû pirsgirêkên civaka li Tirkiye û Kurdistanê berpirsyar dibînin. Ji bo azadiya rêveberiyên herêmî em ê têbikoşin, aboriya herêmê biparêzin, li dijî şarediriya zayendperest û hiyerarşiya burokratîk têkoşînê bikin. Ciwanan bikin nava karên civakî, mafên kedkar û jinên li malan dîl têne girtin biparêzin. Ji bo gel, Çand û zimanê xwe azad bikar bînin û pêş bixin têbikoşin. Şaredariyên pirzimanî ava bikin, ji bo mafên penaberan, ji bo mafên kedkar û karkeran, ji bo azadiya hemû baweriyan têbikoşin. Her wiha ji bo avaniyê li hemberî erteş û her cûra tofanên xwezayî saxlem bêne avakirin, ji bo avantajên xwendekar û bicihbûna wan, ji bo avakirina civakek ekolojîk bi hemû hêza xwe kar bikin, ji bo zarokan û dayikan jî Hemû derfetên xwe seferber bikin. Tuncer Bakirhan jî axaftinê kir wiha got, Demokrasî herêmê bingeha welatekî demokratîk e. Eger navê wê dewletê komar e û tê îdiakirin serdestiya hiqûqê lê heye, divê qanûnên ku îradeyê gelan xesp dikin bidin aliyekê, înfaza girtiyên sih salê di girtîgehan de têne girtin û qanûnên keyfî ku tecrîdê dikin pratîkê ji holê bêne rakirin. Divê îradeyê gel bê qebûlkirin û tiştên aîdî gel in ji gel re bêne hiştin. Jiyana bi hev re ya wekhev were parastin. Ev jî bi aştiyê giştî dikare pêk were. Hevserokatî temsîliyeta wekheviyê ye û divê belavê Kurdistan û Tirkiyeyê bibe. Divê di heştê Adarê û 25ê Mijdarê de hemû jin bi dest sor bin û bikevin betlanê. Lazim e cihêkariya di nava bajaran ji holê rabin. Ji bo rêveberiyên herêmî yên bihêz Dem Partî wê aboriyê civakê bixe pratîkê. Em ê malên tovên xwezayî yê Anatoliya û Mezopotamya biparêzin û belav bikin. Belê guhdarên hêja girtiyê bi navê Îskan Çelîk piştî sih salan hate berdan. Îskan Çelîk di sala 1992 an de li Sêrtê hate girtin. Dadgeha Dewleta Tirk cezaya muebetê dayê piştî sih salan hêjdê Mehê ango ji hejdehê Sibatê ji girtîgeha Tîpa T a Tokatê derket. Komelê piştevaniya bi malbatên girtiyan Tuhayder û rêxistinên DBP û dem Partî ên Sêrtê çûne serdana wî. Yek ji kesên di ziyaretê de cih girt jî Îzzetîn Sevîgel bû. Îzzetîn Sevîlgen piştî 31 sal û nîvan panzdehê Cotmeha 2023 ji girtîgeha Tîpa E ya Girêsûnê derket. Zêdetirî 15 salan li girtîgeha weke Sêrt, Amed û Şirnexê bi hev re mabûn. Her duyan hev hemêz kirin, di wê demê de kîlên hestiyar hatin jîn. Parlamentera dem Partî ya Sêrtê Sevat Erdogan Saritaş xwest ku hemû girtiyên siyasî bêne berdan û wiha got, Min silavên hemû Kurdistanê ji bo te anî. Bedela herî giran a vê têkoşînê hevalên me yên di girtîgehan de didin. Em dizanin ev çiqas bi qîmet e û rêya têkoşînê nîşanî me dide. Li ser rêzdar Abdullah Ocalan ev sê sal in tecrîdeke mezin heye. Gelek hevalên me yên girtî niha di grevê birçîbûnê de ne. Ev nîşanî me dide divê em bêhtir û baştir bixebitin. Îskan Çelîk jî bal kişand ser zextên li ser girtiyan û wiha got, Hevalên li girtîgehan bi hêz û xwedî vîn in. Ew hêza xwe ji gel û tevgera xwe digirin. Moralê hemûyan jî bilind e, armanca wan serketin e. Ez jî ji bo we û gelê me û hemû hevalan serketinê dixwazim. Belê guhdarên hêja wê 19 Sibatê li Wanê ji bo Roja Ziman meşwere li darxistin rêxistina Dem Partî û DBP yên Wanê derbarê 31 Sibatê Roja Ziman de daxuyanîk dan. Daxuyanî li avahiya partiyê pêk hat gelek kes di destê wan de pankart û dovîzên li ser girîngiya ziman beşdar bûn. Alîkarê Hevserokê Dem Partiya Wanê Yaqûb Almaç li ser Bijavtin û zextên li ser zimanê kurdî nirxandin kir wiha got, Ji bo em balê bikişînin ser zextên li ser ziman û bijavtinê, em ê gelek bernameyan çêkin. Mijara ziman girîng e. Ziman nasname ye, hebûn e. Zimanê civakî dîroka wê civakê ye. Ziman nirxê civakê nîşan dide. Hê jî li Meclîsa Tirkiyê dema bi kurdî axaftin çêdibe, wekî zimanê nayê zanîn, Tê pênasekirin wekî zimanê X jî dikeve qeydê. Ji bo em balê bikişînin ser rewşê em ê 19 Sibatê li Wanê bi dirûşma Em ji bo Kurdî bimeşin meşek li dar bixin. Meş wê li ber AVM ya Perîhan çêbibe. Em bang li her kesî dikin beşdarî meşê bibin. Hate zanîn 20 Sibatê saet 11 jî belavokên derbarê qedexeya li ser zimanê wê werin belavkirin. Li guderên hêja di êrîşên dewleta Îranê de du kolber birîndar bûn. Li gorî medya Rojhilatê Kurdistanê ev êrîş şeva Înê li ser sînorê Îran û Hecî Umiran pêk hat. Kolberê bi navê Sedî Mehmûdî yê ji gundê Henfawa û Umêd Azeriyê ji gundê Girtbaskî yê Pîran Şar birîndar bûne. Hêjayê gotinê ye, hedefkirina kolberan di dema di demên borî de bi awayekî berbiçav zêde bûye û tenê di meha Çileyê de 14 kolber bi guleya hêzên dewleta Îranê hatin kuştin. Li gorî bîlanço Rêxistina Mafê Mirovan li Rojhilatê Kurdistanê sala borî zêdetirî sih kolber hatine kuştin û nêzîkî 270 kolber jî birîndar bûne ku ev rêjeya herî zêde ya di nava deh salên borî de ye. Belê dewleta Tirk li navçeya Cindirêsa Efrînê ciwanê bi navê Muhammed Hemîd Gergur revandin. Derbarê revandine de Rêxistina Mafê Mirovan ê Efrînê daxuyanî da. Rêxistina Mafê Mirovan got dewleta Tirk li tevî çeteyên El Nusra 15 Sibatê li Cindirêsê ciwanê bi navê Mihemed Hemîd Gergur ê 25 salî ku bi navê Hemûdê Helaq tê nasîn revand. Hate zanîn Mihemed Hemîd Gergur di zindana Îska Îskayê ya di bin kontrola îstixbarata dewleta Tirk de tê girtin, ji bo berdana wî jî 2000 dolar ji malbatê hatiye xwestin. Guhdarên hêja cezayê darvekirinê dan kujerê Şinyar Huner. Şinyar Huner wekî hûn dizanin Hejdê Sibata 2022 an li taxa Kurdsata Silêmanî dema razayî bû ji aliyê kesê pêra zewicî bû Huner Reşîd Hesen ve hate kuştin. Şêwazê kuştina Şinyar ewqas hovane bû demek dirêj di rojevê de ma, bû mijara lêpirsînê, civakê, jinan, rêxistin û partiyan helwest nîşan dan. Şinyar li nexweşxanê dihate dermankirin, piştî û pênc rojan jiyana xwe ji dest da. Huner Reşîd Hesen piştî çend rojan li xwe mikur hat ku Wî Şînyar kuştiye. Şînyar Huner jineke 21 salî bû û dayika du zarokan bû. Parêzer Awdêr Elî li ser doza Şînyar Parêzer Awdar Elîyê li doza Şînyar dinêre derbarê cezayê dana Huner Reşîd de daxuyaniyek da. Daxuyanî li ber Edliya Silêmaniyê hate dayîn û hate gotin, Malbata Şînyar bi cezayê muebetê yê ji bo kujer hatibû birîn nerazî bûn. Ji bo wê careke din serî li dadgehê dan û îro Dadgeha Cezayê ya Silêmaniyê Biryara muebetê ya ji bo kujer vegeran cezayê darvekirinê. Belê strana hilbijartinê ya rêveberên xwecihî jî hate weşandin. Partiyê Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî strana hilbijartinê weşand. Navê strana hilbijartina xwecihî jî serfirazî ji bo Dem Partiyê gotinên wê bi zaraveyên Kurdî. Kurmancî û Kirmanckî hatiye amadekirin. Omer Barasî û Erol Şaybak gotinên wî nivîsandine. Hozan Cumert stran dibêje, muzîk û arenjeya wê jî ji aliyê studyoya Deng û Beng ve hatiye amadekirin. Bi vê jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin û hatin dawî bultena xwe. Dem baş. Xweş kiribû renda jiyanê Dem hat hat meydanê Geş kir agirê berxwedanê Bi deng û rengê xwezayê Xweş kiribû renda jiyanê. Kula mınê horî sano, kula timê xezalano, hêviya deşt û koyano, hûzê xwe serdem wisaro, cênî camerd û xurtî, zerrî polat û pêtî, şarî benî serdestî, serfiraz bo dem partî, cênî camerd û xurtî, zerrî polat û pêtî, şarî benî serdestî, serfiraz bo dem partî. Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatî ye. Bijî Serok Apo. Baba Moiz erdê.